خەڵکی غەزای بەهیا خۆشتوڤیان خۆیان کوشتی دە ئێریشên فڕۆکن ئیسرائیلدا دکن هەرچەندە ئەمریکا و چەند وڵاتێن دیین هەرێمێ کاری ji agiribestê re dikin. Danûstandin li Dewha paytextê Qeterê tên kirin û nênerê Hamasê bixwe neamade ye. Em çaverê dikin navbeynkar ji me rabêjin ku İsraîlê şert qebûl kirine û divêt kombûn li ser mîkanîzmên cêbicêkirinê be û rojek were diyarkirin ne li ser mercê nû bin. Li roja çarşemê peyvdara Koşka spî piştras kir ku danûstandin dê werin kirin. هەردەم هەلوێستێت پێشوەخت هەنە مەبەرین و گەدیتینە نەتشتێکی نییە. Lê Serokbadin pênasînê dike ku aştî bi sanahî cêbecê nabe. Ew alostir dibin em dibînin ka Îran çi dike û dê çi be eger êrişekê bike lê ez destberdayî nabim. Tirsa êrişeka Îranê li ser İsraîlê heye piştî kuştina rêberê Hamasê di Îranê de. Lê İsraîlê berpirsyariya kuştina wî bi stoyê xwe ve negirtiye. Amerika jî hêzên pêtir hinartine herêmê ji bo rêgirtinê li bersiva Îranê û hêzên mîna Hizbullah ku Tehran piştgiriya wan dike. Ew komal bi ser sunûrên Lubnanê re êrîşan dike ser İsraîlê. Pêşvenêrê Koşka spî jî li Beyrûtê ye. Dem kurt ew çi biyanû ji bo paşxistinên pêtir nemane. Her du alî jî gazin da dabrîna gotûbêjan ji hevdû dikin. Hamas mercên pêtir dadine û naxwaze rêkeftin were kirin. Gelek layan hene rijdiyê li Biden dikin fişara bêtir li ser İsraîlê deyne. ئەگەر ئەو بێژت نەتەنیاهۆ یاری بدماهی کات و قۆناغا بێت چه هێرس یان ترامپ سەرۆک بێت وەکو من پتر بهم فرەح نابن ئەفجا دەمێ قۆناغەکانیە. Ew serdemên û yekgirtina herêmê ye bi jiyana bi İsraîlê re beramber damezrandina dewleteka Filistînê. Lê rêka wê dirêja û agirbest li Xezayê pêngava yekê ya wê rêka dirêja. Ji bo raporta Pasî Wîda Koswara ev dexîlê şemûya dengê Amerîka.